Kamîran Haco nûçeyên erêkirina Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê li ser projeya rejîma Sûriyê ya Rêveberiya Xwecehî red kir. Endamê Polîtbîroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Serokê Komîta Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê Kamîran Haco di hevdîtineke taybet de bo malpera Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê ragihand ku wî tu peywendî yan hevdîtin li gel malpera Atropat encam nedaye. Û amaje kir ku di dema niha de hemû kes behsa yekrêziya helwêsta kurdî dikin lê wekû tê xuyanî hin alî hene di riya belavkirina nûçe û zanyariyên nerast bi rovajî wê yekê dixwazin û ya giring li cem wan ew e berjewendiyên wan yên kesayetî ne. Malpera Atropat ya bi ser PYD'ê ve lêdwanek nerast li ser zarê Kamîran Haco di malpera xwe de belav kiribû. Tê de hatibû ku Kamîran Haco endamê Polîtbîroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Serokê Komîta Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê bo malpera wan ragihandibû ku Rûsya bi rola navbînkariyê di navbera ENKSê û rejîma Sûrî de dileyzê û ENKSê li ser projeya rejîma Sûrî ya Rêveberiya Xwecehî erê kiriye. Malpera Atropat bi ser PYD'ê ve ye û gelek caran êrişê serkirdeyê ENKSê û partiyên wê dike û nûçeyên dûr ji rastiyê belav dike.